Wezîrê Derve yê Rûsyê dibêje ku Mosko di wê baweriyê de ye ku lezkirin di avakirina Komîta Destûrî ya nû ya Sûriyê ti sûd jê re nînin. Ji ber lezkirin di kareke weke avakirina Komîta Destûrî de wê kêmasiyan dirust bikin. Di kongerekî rojnamevanî yê hevbeş de li gel hevşanê xwe yê Slovakî Miroslav Lajçak, Sergey Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsyê ragihand ku Rûsyê bi baş nabîne lezkirin di avakirina Komîta Destûrî ya nû ya Sûriyê were kirin, ji ber derencamên lezkirinê wê nerînî bin. Her wiha Sergey Lavrov da zanîn, dema Netewên Yekgirtî krîz û yan jî kêşeyekî navdewletî çareser dike, bi ti awayekî lezkirinê di çareserkirinê de nake, ew jî da ku kêmasî û neserketinê dûr bikeve. Lê eger Netewên Yekgirtî lezê di avakirina Komîta Destûrî ya Sûrî de bike, di wê demê de wê bikeve şaşîtiyeke mezin de. Wezîrê Derve yê Rûsyê got jî ku di dema niha de Rûsya, Îran û Tirkiye ku welatê girantor in ji rewşa Sûriyê re, kar li ser avakirina Komîta Destûrî dikin û ji bo vê mijarê li gel nûnerên tevahiya aliyên Sûrî di gotûbêjiyê de ne. Sergî Lavrov tekezî li ser piştevaniya rejîma Esed li ser astê navdewletî û navxweyî kir û got ku fermana Beşar el Esed ya ku tê de lêborînê li wan kesan dike ku ji leşkeriya neçar reviyane dike gelek nerînî ye û pêngaveke ji bo haşbûna niştîmanî navbera tevahiya pêkhate û aliyên Sûrî de. Her wiha Lavrov got jî ku fermana lêborîna giştî wê bêhtir riyê li pêşiya vegera penaber û derbederên Sûrî veke da ku vegerine welat û ser zêdên xwe.